Ji bo bîranîna nemir Aldiyar Şîn. Kurdistan in ew. Heqîqet qey bi xwe peyda dibe. Heqîqet çiqas rast û azad be, ewqas jî zalim û bi xwînê çêdibe. Rundikên çavê xwe bimale dayê, tu bilîlîne, tu şepala zîndanê ciwan e. Kî dikarê azad bibe eger can nede? Hemû tekoşerên heqîqetê aşiq in û lêdana dilên xwe didin berdêl. Boka xwe jî bi xwe re dibin bihuştê. Serfiraz in ew, di nav aramiyê de, di wijdan de pir rehet in. Di xewa serkeftinê de ne ew. Ji cihê xwe naqeliqin, di nava dilan de dijîn. Nemirin ew, mirinê nas nakin bê çi ye. Ew jiyanê ji bo me înşa dikin. Mûm in ew, tariyê nabînin, ji ber ku ji rojê tên avdan. Zanîn in ew, ji cehaletê aciz in. Cehalet jehr û zanist ji bo wan derman. Qurçîn in ew, li serî û sîngê dijmin dikevin, fikr û hestên desthilatê dikujin. Pênûs in ew, ji nû ve weke helbestvanekî karê namûsê dikin û dîroka rastiyê dinivîsînin. Awaz in ew, di hemû stranên serkeftinê de muzîka azadiyê lê dixin. Dengbêj in ew, çîroka mirovahiyê bi dengê xwe ji neslê tê re radigihînin. Agir in ew agir, weke pizotan pê dikevin, şoreşan ji sermayê rizgar dikin. Tac in ew, li ser serê hemû civakan mîna kulîlka hinarê bi cih dibin. Meş in ew meş, li ser şopa hostayê jiyanê Rêber Apo dimeşin. Çavşiyar in ew, gelan ji qijikên berateyan diparêzin. Al in ew, li ezîmanê bilind ê welatê azad wê bibin nîşan. Diyar in ew, her kes di dil û hinavê wan de dijîn û dihewin. Şîn in ew, xweş, rast û azad dikin Kurdistan. Hevalê wî ê şoreşê. Ji bo bêranîna nemir Zîndan Efrîn.